Lêkolîn li ser êrîşa li ser navendê Kurdî li Parîsê dest pê kiriye, hevdemê berdewamiya nerazîbûna Kurdan. Nîşanên şer û bihevçûnên çendîn sal e di nêvbera hêzên ewlehiya Tirkiye û Kurdan de li nav bajaran her diyar in. Û kampaniya Southwest ya firînan li Amerîka hezaran geşt ragirtin piştî pêla befirbarînê û hikûmeta federalî lêkolînê dike. Ji Dengê Amerîka li Washington silav û rêzên germ ji min Dexîlê Şemo bi xêr hatin demek dî yê bernameya Kurd Connection. Niha heftî spêdeya roja çarşemiyê ye li Washington. Ew tawanbarê hêrîş kiriye ser navendê Kurdî li Parîsê û sê endamên civaka Kurdî kuştîn ketiye jêr lêkolîneka fermî. Hevdemê nerazîbûnên Kurdan li ser şêwazê serederiya Ferensiyan digel vê tawanê. Ev êrîş li salvegera dehê ya tîrorkirina sê xanimên siyasetvan û çalakvanên Kurd bû her li Parîsê. Tirkiye gazinda ji Fransa dike û dibêje ew protestoyên ku nehatîn kirin propagandeya dijî dewleta Tirkiyê ye. Di vê delîveyê de em mêvandariya siyasetvan û rêberekî civakên Kurdan li Ewropa birêz Remzî Kartal dikin ku niha ew ji Brukselê Rastewxa bi me re ye. Roj baş kekê Remzî min gelek spasiya te dikin û ji bo demê te dayme di bername me de carî em bi lêkolîna bi tawanbarê êrîşa Parîsê dest pê bikin. Hûn çawa vê rûdanê bi giştî şirove dikin? Ez jî ji bo vê bernameyê we silav dikim. Spas. Ji bo guhdar û temaşanên me silav rêzê xwe pêşkêş dikim. Bê guman eva ji bo gelê Kurd bi rastî jî li bûyereke zor xerab bû. Çunkî deh sal berê sala 2013 roja nehê meha çile sê jinên tekoşer li Parîsê hatibû qetilkirin. Dîsa Li jinên Parîsê Komela Çandeyê Ahmet Kaya xwe amadekariyê xwe dimeşandin ku li ji bo ku meha çile heftê meha çile ji bo bîranîna wan sê têkoşerên jin ku deh sala berê hatibû qetilkirin amadekariyê wan dimeşandin. Di vê demê de Dîsa êrişek bi vî rengî çêbû. Bêguman eva êrişa duyemîn jî diyar dike ku dewleta Tirk hêzên wan ê tarî jê re Gladio dibêjin, hêzên wan ê tarî wek Parîs xwe re merkezek esasî çêkirine. Eva du car e Bi vî rengî êrişên li qetlîamên mezin li ser saziyên Kurda, ser pêşengên Kurda, aktîvîstên Kurda dimeşînin. Tabî eva nerazîbûneke mezin di nav gelê Kurd de çêkir, tabî gelê Kurd ê Ewropa û em hêvî dikin ku rêvebiriya Fransa, Wezareta Dadê, hêzên ewlekariyê vê meselê bi awayekî gelekî cidî lêkolîn bikin. Çunkî çunkî ew ya sê hevalên jin Parîsê hatibû qetilkirin bi rastî jî heqîqeta wî derneket. Ser hate girtin hê jî ser wê dosyayê biryara sirrê heye, veşartiyê heye. Yanî pêwîst e Kurd, saziyên Kurd em dixwazin ku rastî biçin ser van bûyera, pişt vê bûyera çi heye heqîqeta wî ya Yanî hûn dibêjin ku renga lêkolîna ku niha tê kirin digel vî tawanbarî dîsan rastî dernekeve. Birêz Remzî Kartal di raportek me heye helbet li ser wê lêkolînê ez hêvîdar im amade bibe piştî hevpeyvîna bi te re em ê belav bikin. Lê di wê raportê de min bihîst ku tu dibêjî vî tawanbarî peywendî bi Kurdan ver nebûye lê plan hebû yan plan Dariştibû dema di zîndanê de bû. Divê tu helbet tu tu dibêjî divê em bipirsin ka kî li dû vî karî bûye. Çawa yek ji zîndanê derketiye û were amadekirin êrîşî Kurdan bike. Tu van pirsan dikî. Tu dixwazî çi bêjî? Niha ev kes roja danzdeh Kanûnê ji hepsê hatiye derketê. Serbest berdane yanî Yanî yanzdeh roj berê hepsê derketiye, zindan derketiye. Niha ev kes piştî derketinê yanî bûyerekî bi vî rengî plan bike. Di gor wîya haziriyê xwe çêke, keşfa xwe çêke, yê êrişî kê derî bike, êrişî key bike, gor wîya çek hazirî bike, amadekarî bike, ne mimkün e. Ev kes zaten derbarê wî de qedexe ye. Yanî berî wîya li çekê wî hebûye, lê belê ji ber ku hin bûyera çekê wî jî hatiye girtin, hatiye qedexekirdin, qedexekirin. Ev kes yanî ne mimkûn e nava deh û yanzdeh roja de van tişta hemiya çêke, ne mimkûn e. Wa diyar e ku ev kes dema zindanê de ev plan hatiye çêkirin, vî kesî re jî têkilî peywendî çêbûye. Yanî derveyî vî kesî navendek heye, navendek heye û vê planî çêkiriye, Hazirî kiriye, amadekarî her tiştê xwe çêkiriye, ser vê esasî jî ev kesê weke kî û di vî vê bûyerê de kar bîne, peyda kirine, ewan jî di zindanê de amade kirine, pê re pêwendî çêkirine, evana hemû li diyar e. Bel. Yanî tu guman dikî ku xelk heye yan layenek heye li pişt wî kesî ku ew kes amade kiriye ji bo vê êrîşê. Yanî birêz Remzî Kartal te di gotina xwe ya pêşîn de behsê Vê êrîşê kir ku hevdemê salvegera deh salî ya kuştina sê siyasetvanên ku hevalên we bûn, we bi xwe nas dikirin ew. Ev çi peyam bû ji we re? Yanî ez zanim te behs kir lê min dixwast ji we re bêjim ev peyamek bû ji we re ya êrîşa ku niha li Parîsê bûye roja Îniyê? Ev peyam esas ji bi giştî ji bo gelê Kurd e. Gelê Kurd li hemberî dewleta Tirk Mafê xwe ne azadiyê dixwaze. Çunkî li gelê Kurd li Tirkiye tê înkarkirin. Yanî hebûna gelê Kurd gor qanûnên esasî ê dewleta Tirk hebûna gelê Kurd nayê qebûlkirin. Gelê Kurd hebûna xwe ne netewayî, civakî, siyasî, mafê xwe nê qanûnî gava ku bixwaze jî li hemberî cezakirin, sicinkirin, kuştin Girtin ser gelê Kurd çêdibe. Ji ber vê yekê jî niha teqrîben 25 milyon zêdetir Kurd li Tirkiye heye lê ji ber vê yekê jî tekoşîna gelê Kurd ew e ku hebûna xwe bidin qebûlkirin. Niha dewleta Tirk jî li hem li ser gelê Kurd, li ser Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê, li ser Rojava, Belê. Birêz Remzî Kalta dengê te hinekê tê birîn daxwaza daxwaza lêbirînê daxwaza lêbirînê dengê te tê birîn ez hêvîdar im baş belê min pisyara ku behsa Tirkiye dikey û tu dixwazî yan hewl didey vê tawana Parîsê li roja înî hatî kirin bi rewşa giştiya Kurdan ve girê bidî. Ez dixwazim bizanim çima tu wesa dixwazî û ya din jî Tirkiya bi xwe jî gazenda ji hikûmeta Fransî dike dibêje ev xwepêşandanên Piştî wê wê êrîşa li ser navendê kurdî derketîn û kurd derketîn nav cada, propagandeyeke dijî dewleta Tirkiye. Çima tu wêna bi rewşa giştî ya kurdan ve girê didî? Birêz Dexîl Şemo, niha li vê gavê pirsgirêka dewleta Tirk ya herî mezin çi ye? Pirsgirêka kurd e. Yanî dewleta Tirk çima êrîşî Bakur Rojhilatê Sûriyê dike? Ji ber meseleyê Kurd. Ji bo Kurda tiştek çênebe. Dewleta Tirk çima li Tirkiye ewqas li mîletvekîlî, parlamenter, şaredar, siyasetmedar, rojnamevan, rewşenbîr, şexsiyet, aktîvîst girtine, sicin kirine? Çima? Ji ber ku çareseriyê pirsgirêka Kurd dixwazin. Dewleta Tirk, dewleta ku 99 sal e ji Komara Tirkiyeyê 99 sal e destpêkê heta niha ev siyaseta ku hebûna gelê Kurd qebûl nake, vê siyasetê li ser gelê Kurd ferz dike dimeşîne, gelê Kurd jî li hemberî viya tekoşînê dimeşîne. Niha siyasetmedarên Kurd li Parîsê kî werê bikuje? Kî ye dijminê siyasetmedarê Kurd? Yanî eva li kesê ku li deh sala berê navê wî Ömer Güney bû, eva li paşê derket ku li encam endamekî îstîxbarata Tirkiyê, endamê MITê ye. Eva hatin sicinkirin lê belê hemû agahdarî, telefonê wî, agahdariyên wî li gel Tirkiyê îşaret dikir ku vekirî bû li gel Peywendiyê wî li gel Mîta Turk heye, lê belê ew dosya ser girtin. Niha jî, niha jî yanî kî heye werê bo çi li êrîşê saziyên Kurda? Mesela heta niha faşîstekî li Fransız, faşîstekî Alman êrîşî Kurda nekiriye. Yanî faşîstê Alman êrîşî Turka kirine, saziyên Turka kirine. Dîsa ez dixwazim bêjim, dîsa partiya dibêjin ku faşîst e Le Pen, ewana diyarî ewana bi xwe helwesta xwe diyar kirin ku dijî vê êrîşê ne, vê êrîşê qebûl nakin. Ji ber vê yekê yanî tiştekî li gelê Kurd, saziyê gelê Kurd êrîş bike, bikuje, ev pîlan pîlana Mîta dewleta Tirk e li welat derveyî welat. Her derê ê ku êrîşî Kurda dike rejîma faşîst ya dewleta Tirk e, rejîma Erdogan e, AKP û MHP. Birêz Remzî Kartal pirsyara min a dawî ew e, niha tirs heye ku civaka Kurdî li Ewropa çi li Fransa yan li Elmanya yan li welatên dî bibe armanca êrîşên bi vî rengî? Niha ev çend bûyer e bi vî rengî çêbûye ku eva Îşaret e ku dewleta Tirk êdî şerê xwe tîne li Ewropa jî. Eva pêwîst e gelê welatê Ewropî, hemû hikûmetên Ewropî, dewletên Ewropî viya bibînin. Dewleta Tirk şerê Kurd her derê difiroşe. Li Bakur, Başûr, Rojava, welat, derveyî welat, Ewropa her derê. A niha li Parîsê, derveyî Parîsê, li bajarekî dîtir, Bakurî Fransa, Bajarekî dîtir dîsa xortekî li xortekî sertiraş li dikanê xwe de dixebite li Turkek tê û dikanê xwe muzîka Kurdî guhdarî dike. Muzîka Kurdî guhdarî dike xelkê Başûr e. Yekî Turk tê li meqes û ji tişt êrîş dike dibê bigire tu netwanî êrîş bikî. Evana ev kesana çima êrîşî gelê Kurd dikin? Ji ber muzîka Kurdî eva siyaseta dewletê ye. Dewlet Hemû li ewê xwe bi vî awayî siyasetekî ser gelê Kurd, saziyê gelê Kurd dimeşîne. Ji ber vê yekê pêwîst e em bizanibin yanî welatê Ewropî ev siyaseta dewleta Tirk ev bo wan welatê Ewropî jî metirsî ye. Dewleta Tirk dixwaze qada Ewropa bo xwe bikin şer. Pêwîst e di welatê Fransa taybetî vê meseleyê eşkere bike, zelal bike, rastî derkeve ku dewleta Tirk ser dewleta Tirk siyaseta dewleta Tirk Zext çêbe, pêşî bê girtin. Siyasetvan û rêberê civakên Kurdan li Ewropa bo dehan sal e û helbete çendîn car e mêvanê bernameyên Kurd Connection bûye birêz Remzî Kartal ji Brukselê bi me re bû. Ez gelkî spasiya te dikim. Ez jî spas dikim ji bo xebatê we serkeftinê dixwazim. Û weke me gotî ew lêkolîna di gel wî tawanbarê êrîşa li ser navendê Kurdî li Parîsê li roja êniya borî ku bûye Sedemê kuştina sê kesan sê Kurdan û birîndarbûna sêyên dî jî ku ew tawanbar helbet hat girtin niha dadgehên Fransî lêkolînê bi wî tawanbarî re dikin. Me raportek taybet li ser wan lêkolînan heye. Hêrişa çekdariya roja Îniyê li navenda çanda Kurdî û sertiraşxaneyekê li Parîs ya ku bûye egerê kuştina sê kesên Kurd li herêma Deh ya bajêr ya herî qelebalix, cihê ku hejmareka zor a xwaringeh û dikanên civaka Kurdan lê heyîn, bû egerê nerazîbûna civaka Kurdan. Em di kolanê de dimeşiyan me dengê çekan bihîst. Em li xwe zivirîn me dît ku xelk yê çep û rast direvin. Piştî pênc şeş deqîqeyan ji ber ku em kesên ku di salonê de kar dikin nas dikin em çûne salonê. Me dît ku wan zilamek pîr dirêj kiriye di odeyê de û sê kesên birîndar li wê derê ne. Paşî min telefona hawarhatinê kir, ez bûm yê ku telefona polîsan kirî û gotî birîndar hene. Roja Duşembê Fransa goma lêkirî tawanbar kir bi kuştina sê kesên Kurd li Parîs, di demekî de ku bi sedan kes li paytextê Fransa meşe kirin bo rêzgirtin li qurbaniyan. Ev teqekirin li Navenda Çanda Kurdî her wisa li xwaringehekê û li sertiraşxanekê beramber Navenda Çandê hate encamdan. Em heta evroke jî bi rastî sedemên vê hêrişê nizanîn. Lêkolîn ya berdewam e. Desthilatdar dibêjin tawanbariyê 69 salî dan bi tawana xwe kir û bi mawê rojekê li navendek deronî maye berî bihête veguhastin bo zîndana polîsan. Çavkaniyeke dadweriyê got ku dadwerî ew kujek bi kuştin, hewldana kuştinê ji ber nejad, regez, netewe yan ayîn, her wisa bi bikarînana çekê bêdestîrî tawanbar kir. Bikuj kesekî Fransî ye 69 salî ye, ew ne ji aliyê saziyên îstîxbaratî ne jî ji aliyê DGSI û îstîxbarata Parîsê û mixabarata herêmî nas kiriye. Ez bawer dikim ku li hevguhertina pêzanînan li gel Wezîrê Dadê û Îstîxbarata Girtîgehan ya derbarê radîkaliya wî hatiye kirin. Ji ber wê yekê nahêt piştrastkirin ku wî qet girêdanek siyasî hebe. Heta ku sedemê armancgirtina biyaniyan jî ne zelal e. Lê ev tenê dê di lêkolînên dadweriyê de bihê erêkirin. Beşek ji komelgeha Kurdan gumanên xwe aşkera kirin ku Tirkiye dest di vê hêrişa roja Eyniyê de hebûye. Lê Ferensa çi ragihandinek derbarey vê yekê nekiriye. Beşek ji xwepêşanderan alayên Partiya Karkerên Kurdistanê helgirtibûn û çendên dî jî dirûşm bilind kiribûn ku Tirkiye bi welatekî kujek tawanbar kiriye û peywendî bi evê hêrişê ve heye. Her wisa çend xwepêşanderan hêrisa xwe li hember saziyên ewlekariya Fransî diyar kirin û gotin ku ewan karekê wiha nekiriye ku rê li ber hêrişê bigirin. Kürt aktivistlere saldırıyorlar. Çi peywendiya vî kesî bi Kurdan re nîne. Dema ew di girtîgehê ve bû hatiye plan û rêkxistin. Kî li pişt vê plan û rêkxistinê ye? Kê ev kese li girtîgehê înaye der û welê kiriye ku êrişî Kurdan bike? Kî li pişt vê planê ye? Li Parîsê navendeke nediyar heye. Êrişên çekdarî li dij Kurdan dikin. Erka hikûmeta Parîsê ye ku vê tariyê ronî bike û bibîne kane kî li pişt van planên tarî ye. Raya gelê me û saziyên me ew e ku dewleta Tirk îstîxbarata Tirk e. Li vir êrişên çekdarî li dij Kurdan dikin. Lê ev erka dewleta Fransa ye ku lêkolîn bike û vê dozê ronî bike û gelê me li bendê ye. Roja Duşanbê bi sedan kesan li herêma Dehiya Parîs meşe kirin û dirûşmên Şehîd namirin helgirtibûn û her wisa daxwaza rastî û dadperweriyê dikirin. Hatîn Mayê, Dengê Amerîka, Washington. میدیاکانی دەوڵەتی ئێران بڵاویان کردووە کە دەسەڵاتدارانی ئێران ڕێڕەوی گەشتێکی فڕۆکەیەکیان گۆڕی کە بەرەو دوبەی دەفڕی و ڕێگرییان لە هاوسەر و کچی عەلی دائی کاپتنی پێشووی هەڵبژاردەی تۆپی پێی ئێرانیان کرد ئەو کە ئەو یاریزانە یان وەرزشوانە ناودارە پاڵپشتی لە خۆپیشاندانەکانی دژ بە حکومەتی ئێران کردبوو لە سەرکوتکردنی هاوشێوەدا. تاران هەروەها دەستگیرکردنی هاوڵاتیانی پەیوەندییان بە بریتانیا هەیە لە ئێراندا ڕاگەیاندووە و دەڵێتن کە ئەوانە ڕۆڵی تێکدەرانەی وڵاتیان هەبووە زیاتر لە سێ مانگی نائارامییەکاندا خەڵک لە سەرانسەری ئێران بەشداری لەم خۆپیشاندانانە دەکەن وەک تەحەدایەکی بەردەوام بۆ دەسەڵاتدارانی ئایینی ئەو وڵاتە لە دوای شۆڕشی ئیسلامی ساڵی 1979 وە. لە دواین ڕاپۆرتی خۆیدا گروپی مافی مرۆڤی ئیران کە بنکە لە ئۆسلۆیە دەڵێتن کە سەد چالاکوانی زیندانکراو لە ئێران هەن کە ئەگەری سزای ئەگەری سزای لەسێدارەدانیان هەیە لە نێوانیاندا لانیکەم 11 دەستگیراو دەستگیرکراوەکان پێشتر سزای لەسێدارەدانیان بەسەردا سەپێنرابوو پێنج دەستگیرکراوی ناو لیستەکەی ڕێکخستنی مافی مرۆڤی ئێران ژنن. لە ڕاپۆرتەکەدا هاتووە کە زۆرێک لەوانە مافەکان مافیان نییە نوێنەرایەتی یاسایی و قانونیان هەبتن لە دادگاکاندا. لە نێو دەستگیرکراوەکاندا کەسایەتیە ناودار هەن. ئایا کۆمەڵگای نێو نەتەوەی چۆن وەڵامی کردەوەکان یان سیاسەتەکانی ئێران لەم کاتەدا دەداتن؟ دەکتەر عەباس وەلی تایبەتمەندی سیاسەتی مۆدرینی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست لە لەندەن ڕاستەوخۆ لەگەڵماندایە. دکتۆر عەباس زۆر سوپاس بۆ کاتی جەنابت و بەشداریت لە بەرنامەکەی ئێمەدا. ئایا پشتگیری لە کۆمەڵگای نێونەتەوەیی بۆ شەڕەشی شۆڕشی ژنان لە ئێراندا وەکو خۆی بەهێز ماوە وەکو چۆن پێشتر سێ مانگ کە ئەو ئەو خۆپیشاندانانە دەستیان پێکردبوو یان نا؟ بەڵێ بە باوەڕی من ئێستا پشتگیری کۆمەڵگای نێونەتەوەیی بە تایبەتی هێندێ لە دەوڵەتەکان وەکی دەوڵەتی ئی بریتانیا و ئەمریکا کە زۆر گرینگە دەو چارچێوەیدا ئێستا بەهێزتر بوو. سەبەبەکەی ئەوەیە کە ئەلئانکە سەد ڕۆژ 102 ڕۆژە کە ئەو شۆرشە بەردەوامە و کۆتایی نەهاتۆ و حکوومەتی ئێرانێ نەیتوانیوە ئەو شۆرشەی وەخڕ بکا و نەیتوانیوە حەتا مەنێجمنت و مودیریەتێکی ئی وا بکا کە ئەو شۆرشە بکوژێتەوە یا حەتا لاوازتر بێتەوە. لەبەروەی دەوڵەتەکانی دەرەوە دەزانن کە ئەو شۆرشە سەقامی گرتۆ، ئەو شۆرشە بنەمای هەیە، هەرواتر ئەو شۆرشە سەبەب بۆ کە موزاکراتی ئی ئی چەکی ناوەکی ئەتۆمی تووشی فەشەل ببێ لەبەر وەی کە تا ئێستا ئەگەر فەقەت ئەمریکا و دەوڵەتی ئەمریکا و دەوڵەتی ئێرانێ بوون کە پێکەوە موزاکراتیان دەکرد ئەلئان فاکتۆرێکی دیکە کە فاکتۆری جەماوەر. و گەلەکانی ئێرانیە واردی ئەو موحاسباتە بووە و دەوڵەتی ئەمریکایە دەزانێ کە بەو وەزعەی کە لە ئێرانێ هەیە و و هەموو بە ئیستلاح جەماوەرەکانی دنیایە، هونەرمەندانی دنیایە، لە سیاسەتمەدارانی دنیایە یانی چاوێکیان لە ئێرانە و و ئێرانی و مەحکوم دەکەن دەوڵەتی ئێرانێ بەو ڕاحەتیە ناکرێ کە ئەو موزاکراتە بەردەوام بن. باشە دکتۆر ژمارەیەک لە ناوداری ناوداران لە ئێران هونەرمەندن، وەرزشوانن، چالاکی سۆشیال میدیان دەستبەسەرن و هەندێکیان ڕووبەڕووی حوکمی ئیعدامیش دەبن. بە چ شێوەیەک ئەو وڵاتانە، وڵاتانی ڕۆژئاوا کە جەنابت باس ئەکەی و پشتیوانی لە خەڵکی ئێران دەکەن، دەتوانن یارمەتیدەر بن لە پاراستنی ژیانی ئەو کەسانە؟ بەڵێ دوێنێک مەسەلەن نمونە ئەوە بوو کە دوێنێکانە وەزیری ئی دەرەوەی بریتانیای ئیعلام کرد کە گەماروی ئی تەواوی لەسەر سپای ئی پاسدارانی ئێرانێ داناوە. هەرواتر کوتی کە کە تەواوی ئەو کەسانەی کە پەیوەندیان هەیە دەگەڵ دروست کردنی ئی درۆنی کە ڕووسیە بە دژی یوکراینی بەکاری دێنێ و ئێران دروستی دەکا دا ئەوانە گەمارویان لەسەر دانراوە. دەوڵەتی ئاڵمانیش هەرواتر و ئەمریکاش ڕۆژ بە ڕۆژ عەرسەکەی گرۆپە مەیدانەکەی لەسەر ئێرانێ تەنگتر دەکاتەوە. ئەلعانەکە ئەو کەمپەینەی کە ئێرانیان دەیکەن بە باوەڕی من کەمپەینێکی دروستە ئەوەیە کە دەوڵەتەکان مەجبور بکەن دەوڵەتی ئوروپایی مەجبور بکەن کە باڵوێزخانەکانیان لە ئێرانێ داخەن و باڵوێزەکانیان لە ئێرانێ بگەڕێننەوە. ئەگەر شتێکی وابێ وەکو ئەو زەمەی کە لە زەمانی میکۆنۆسی دا کرا یانی دادگا ئێرانی مەحکوم کرد ئەلئانیش ئەگەر دادگایەکی حقوقی بەشەری ئیقداماتی ئی ئێرانێ ئەو سەرکوتگەرانەی ئێرانی ئیعدام و کوشت و کوشتارەکەی مەحکوم بکا ئیمکانێکی قانونی زۆر بەهێز دەبێ لەبەر ئەوەی کە ئەو باڵوێزخانانە دابخەن. با باسی ئەو ئیمکانە بکەین، بەڵام پێشتر دکتۆر تۆ باسی ئابڵوقەی وڵاتانی ڕۆژئاوا، بریتانیا، ئەڵمانیا و ئەوروپییەکان لە هەفتەی ڕابردووە ڕایانگەیاند کە ئابڵوقە لەسەر ئێران دادەنێن، نازانین سەداسەد بە چی گەیشتن و بە چ شێوەی ئابڵوقە هەن. دووەم، تۆ پێشنیازی ئەوە دەکەی کە ئەوروپییەکان باڵوێزخانەکانیان لە لە ئێران لە تاران دابخن یانی دیپلۆماسیەکانیان بگەڕێنەوە وڵاتەکانیان خۆیان بۆ ئەوەی پەیوەندی دیپلۆماسیان لەگەڵ ئێران بەڵام بابەتی سێم کە تۆ باسەکی زۆر گرنگە یانی ئەوەی دادگایەک هەبێ کە تاوانباران ئەوانەی کە تاوانبارن بە کوشتنی خەڵک و ئەوانە لە ئێراندا تاوان بێنە پێش دادگا تا چەندی ئەو ئیمکانە هەیە یان تا چەندی ئەم هەوڵە دیپلۆماسیانە سەرەگرن دەتوانن پێکەوە ببن بە هۆیەک کە کارێک بکەن بەرامبەر بە ئێران؟ بە باوەڕی من هەنگاوی یەکم بۆ ئەو دادگایانە کراوە، پارەکە یانی چەندین مانگ لەوەی پێش لە ساڵی ئی 2002 دا ئەمە دیتمان کە لەندەنێ لە لەندەنێ دادگای ئی گەل دادگای خەڵکی ئێرانێ تەشکیل بوو و ئەو دادگایە ئێرانی زۆر بە ڕوونی مەحکوم کرد ئەگەرچی ئەو دادگایە ئەو دەمی بۆ خۆی ئەهەمیەت و ئەرزشی ئی قەزایی حقوقی نەبوو، وەڵی دەسکەوتەکانی ئی قانوونی و حقوقی ئەو دادگایەی دەتوانێ لە دادگای دیکە بە کار بێندرێ و مەبنایەکی بۆ وەی دروست بکا. و ئەوە یەک مەسە. مەسەلەی دووم ئەوەیە کە ئەو دەوڵەتانەی ئورووپایی و و خودی دەوڵەتی ئەمریکایە دەزانن کە چ مە چ یانی جوورە گەمارویەک و جوورە زەختێک لە سەر ئێرانێ کار دەکا یان نا و کار ناک. مەسەلەن دوێنێکانە کە دەوڵەتی ئەمریکایە زەختی هێنا سەر دەوڵەتی ئێراقێ کە سدوری ئی دۆڵاری ئەمریکایی لە ئێران پێشی ئی سدوری دۆڵاری ئەمریکایی لە لە ئێراقێ ڕا بۆ بە تایبەتی لە کوردستانێ ڕا بۆ ئێرانێ بگرێ ئەوە فشارێکی زۆر گەورەی خستۆتە سەر سەختێکی زۆر گەورەی خستۆتە سەر حکوومەتی ئێرانێ لە ئێرانێ حەتا پێیان کوتۆ کودتای ئەمریکا بە دژی ئی ئێرانێ. جێگای وا هەیە، ڕێگای وا هەیە کە دەتوانێت زەختی زۆر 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 کامل بخاتە سەر حکوومەتی ئێران. پاش دەمێکی کورت هەڵبەت بابەتێکی تایبەتمان هەیە لەسەر بابەتی دۆلاری ئەمریکی لە عێراق چۆن بەرەو ئێران دەڕوا و چۆن کاریگەری لەسەر ئابووری عێراق هەیە. دکتۆر عەباس حەزم کرد باسێکی تر بکەم یانی لە یەکێک لە برادەرەکانی چالاکوان لێرە لە واشنتن لە سۆشیال میدیای خۆی لە فەیسبووکە شتێکی نووسی بوو پێش چەند ڕۆژدا دەڵێ کە لە شەڕ و ڕاپەڕێنەکاندا لایەنێک سەر دەکەوێت لایەنێک سەر ناکەوێت دەدۆڕێ یانی باسی ئەوە دەکات کە ئەگەر ئێستا لەم شۆڕەشەدا گەلانی ئێران سەرنەکەون جارێکی تر ڕاپەڕین هەیە شۆڕەشی تر دەکاتن بەڵام بۆ ڕوخاندنی ڕژێم تەنها یەک شکست بەسە چ ڕەنگە شۆڕەشێک پێویستە بۆ ئەوەی ئەم ئامانجە بەدی بێتن بۆ گەلانی ئێران. ئێستا کە کە 102 ڕۆژە ئەو شۆڕشە بەردەوامە و حکوومەتیش یانی نەیتوانیوە ستراتێژیەکی یەکگرتووی نییە کە بتوانێ ئەوەی کۆ بکاتەوە یا هەروا لە یانی ئەوە دای بمرکێنێ ئەوە نیشانی دەدا کە ئەلئانەکە دە عەرسەی دە گۆڕەپانی ئی شەقامەکان دا حکوومەت و شۆرشگەران ڕووبەڕووی یەکترین و ئەوەی کە لەوێ هەیە بکە پێی دەڵێن شەڕێکە لە شەڕی ئی War of Attrition یا شەڕی فەرسایشی بە بە فارسی یانی حکوومەت و شۆرشگەران لەوێ دەیانەوێ یەکتر ماندوو بکەن حکوومەت زەختی بەکار دەبا لەبەر وەی کە دوو شتان لەبەر دوو شتان یەک ئەوەیە کە ئەو ئەو شۆرشە ڕێبەرایەتی سیاسی پەیدا نەکات دووەمیش ئەوەیە کە دەیەوێ ئەو شۆرشە بەرفرەوانتر و قووڵتر نەبێتەوە و ئەو بەشەی لە جەماوەری ئێرانێ کە تا ئێستا قەراری نەداوە بۆ چێ لا بچێ نەچێ بۆ لای شۆرشی شۆرشگەرانیش لە لایەکی دیکەوە مقاومەت دەکەن بەرخودا دەکەن لە بەرخودا دەکەن لەبەر وەی کە بتوانن ئەو بەشەی لە جەماوەری کە تا ئێستا قەراری نەداوە بیهێننە بیهێننە نێو گۆرەپانی و نێو مەیدانێ هەرواتر بتوانن دە شەرایتی ئێستادا ئەو ڕێبەرایەتی مەیدانی و گۆرەپاری خۆیان بکەن بە ڕێبەرایەتی سیاسی. دکتۆر عەباس هەمیشە پێمان خۆشە جێ لە بۆچونەکانی جنابت بگرین لەبارەی سیاسەتەکان ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست. زۆر زۆر سپاس دەکەین. دکتۆر عەباس وەلی تایبەتمەندی سیاسەتی مۆدرنی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست لە لەندەن لەگەڵمان بوو زۆر زۆر سپاس. سپاست دەکەم. دەنگی ئەمەریکا، سەرچاوەی متمانە پێکراوی هەواڵ و زانیاری. لە ماڵپەڕ و تۆڕە کۆمەڵایەتیەکانی دەنگی ئەمەریکاوە ئاگاداری هەواڵ و گۆڕانکاریەکانی جیهان بە. گەنجەکانی ئەنکەرە لە سەرەتای ساڵەکانی 2020 و 2021 ژیانیان زیاتر لەژێر کاریگەری پەتای کۆڤیدیان تێپەڕاند. لە ساڵی 2022 دا کاریگەری کۆرۆنا لە ئەنکەرە تا ڕادەیەک ئەوندە دەرنەکەوت، بەڵام دۆخی ئابووری تورکیا بە گشتی بۆ ساڵی 2022 زۆر خراپ بوو. ئەیوب دەمیر، پەیامنێری دەنگی ئەمەریکا لە ئانکەرە لەم ڕاپۆرتەدا باس لە ژیان و گوزەرانی گەنجانی ئەنکەرە دەکاتن لە ساڵی ڕابردوودا و هیوایان بۆ ساڵی داهاتووش. Sala 2022 an bi başî û xirabiyê ber bi dawîbûnê ve diçe. Wek her kesan şêniyê Enqereyê jî çavrêya sala 2023 an dikin. Li Enqereyê cihên ku gel tê de danûstandin dikin pirê wan hatine xemilandin. Hin kes bi şahî û kêfxweşiyê pêşwaziya sala nû bike jî lê li ber rewşa aboriya Tirkiyê pir kes jî ji sala 2022 an gazînc dikin. Yên ku ji van herî zêde zarên xwe bi lêv dikin cîwanên Enqerê ne. Ew her çiqas bi hêvî bin jî lê bêtirê wan xemgîniyên xwe tînin ziman. 2022 yılı bizim için biraz zor Sala 2022 yan ji bo min di rewşeke dijwar de derbas bû. Em di warê aboriyê de ketin rewşekî gelek xirab. Ez ana dixebitim. Min di sala 2018 an de perê ku qezenç dikir, mixabin ana nikarim qezenç bikim. Ez ana pêşiya xwe jî nabînim. Dilara Arslan jî bi xwe him dixwîne û him jî dixebite. Ew gava behsa sala 2022 yan dike, bêtir ji aboriya Tirkiyê gazincê xwe tîne ziman. 2022 yılını berbat ötesi Ez değerlendiriyorum. dikarim bêjim ku sala 2022 ya ji bo min sala herî xirab bû. Destpêka vî, navenda vî û dawiya vî jî xirab derbas bû. Sedema vî jî pirsgirêkên aboriyê ye. Bavê min malnişîn e. Lê hê jî diçe dixebite û disa jî têra me nake. 2022 başlarında güzeldi. A rastî destpêka sala 2022 yan baş bû û gelek jî bi kêf derbas bû. Lê navend û dawî gelek ne baş bû. Her ku çû rewşa aboriyê xirab bû û em jî ketin bin vê rewşê. Destpêka sala 2022 yan û piştî wî jî 21an bêtir di bin pandemiyê de derbas bûbû. Di sala 2022 yan de bandora pandemiyê xwe li Enqerê ewqas nîşan nede jî lê rewşa aboriya Tirkiyê demga xwe li ser sala 2022 yan veda. Pirê şêniyên Enqerê ji sala 2022 yan her çiqas dilxweşî nebin jî lê ew hêvî dikin ku sala 2023 yan baştir bibe. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere. Lê çend salên borî şer û bihevçûnên hêzên ewlekariya Tirkiye digel Kurdan û hêzên Kurdan her berdewam bûn. Hinek caran şer germ dibûn û car caran jî aramî peyda dibû. Lê nîşanên şer li her dever û bajarên Kurdan heta niha jî her diyar diyar in. Di vê raportê de em ê awirekê li rewşa herêmên Kurdan bidin ji rûyê siyasî û çekdarî ve. Şopên guleyan cihê ku Serokê Baroyê û parêzerê mafan yê Kurd Tahîr Elçî di 2015 de li Amedê di navbera milîtanên Kurd û hêzên ewlekarî yên Tirk de bi guleya ji serê xwe hat lêdan destnîşan dike. Bajarê ku bi şêniya zêdeyî milyoneke ku piraniya wê Kurd e neçar ma ku piştî şerê kolanan ji nû ve were avakirin ku Tahîr Elçî jî wê demê li nêzî mizgefteke navdar mir. Lê birîn hîn jî germ in û kûrbûna wan didomin. Dema ku Tirkiye ber bi hilbijartinên di Hezîranê de diçe, dibe ku Partiya Serekî ya Alîgirê Kurdan, Partiya Demokratîk ya Gelan, HDP, were girtin. Sala borî bi îdiaya têkiliyên terorîzmê dijî HDP'ê doza girtin û qedeqekirinê hatibû vekirin ku hê jî didome. Û tenê hefteya borî dozgerekî paye bilind daxwaz kir ku HDP ji fonên hikûmetê bêpar were hiştin. Hikûmeta Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ji 2019 vir ve zêdetirî 60 şaredar û berpirsên hilbijartî yên HDP bi îdiaya têkiliyên bi terorîzmê ji kar dûr xistiye û li şûna wan endamên partiya xwe erkdar kiriye ku wek qayûm têne zanîn. Orhan Ayaz ku di 2019 de wek şaredarê Bismil yê navçeya Amedê hat hilbijartin jî yek ji wan e. Lê tevî ku 72% yê dengan wergirtibû jî hikûmetê destûr neda ku ew dest bi kar bike. Şu anda e, siyasi iktidar e, Niha desthilatdariya tifaqa AKP û MHP bo girtina partiya me HDP û bêbandorkirina Kurdan her tiştî dike. Helbet polîtîkaya hikûmetê tunekirina partiya me ye. Weke HDP em tedbîrên xwe amade dikin. Partiyên me yên alternatîv hene ku em weke bijardeya yekem duwem û sêyemîn bi nav dikin. Ger HDP bê girtin em ê di nava partiyeke din de rêya xwe bidomînin. Ji aliyên din ve bi hezaran karbidest û alîgirên HDP niha girtî ne. Di nav wan de hevserokê berê yê partiyê Selahattin Demirtaş jî heye ku di hilbijartinên 2016 de ji girtîgehê dijî Erdogan derketibû. HDP di hilbijartinên 2018 de 19% deng wergirtibû. Rêjeyeke girîng ya hilbijêran e ku ger partî beriya Hezîranê were qedexekirin wê ji mafên dengdanê bêpar bimînin. Partiya Dad û Geşepêdanê AKP ya Erdogan ku ji 2002 vir ve desthilatdar e di 2018 de li Amedê 30% yên dengan wergirtibû. Gelek şîrovekar, rêxistinên mafan û parêzerên mafên mirovan yên li herêmê bi fîkar in ku di dema kampanyaya hilbijartinê de aloziya li herêmê zêde bibe. Yek ji wan jî parêzerê Komeleya Mafên Mirovan ya li Amedê Abdullah Zeytûn e. Savaşın. Mirov li vir ji demên borî hesastir in. Di derbarê operasyoneke derveyî sinûr yan kuştina mirovan li wê herêmê, wisa hest dikin ku li Amed, Şirnex yan jî li Mêrdînê ev operasyon çêdibe. Lê Huseyîn Beyoğlu, qayûmê navçeya Baglar ya Amedê ku ji aliyê hikûmetê ve hatiye erkdarkirin ne hevbîr e. Li Tirkiyê tu carî pirsgirêka Kurd yan pirsgirêka Kurdan çênebûye. Li Amedê jî tune ye. Gelê me yê Kurd li Amedê dijîn. Xwedî fikr û ramanên rast in. Li aliyê Komara Tirkiyê ne. Li vir jiyaneke aştiyane û bê pirsgirêk dijîn. Lê Nacî Sapan berpirsê rojnameya Tîgrîs reşbîn e. Sapan tîne ziman ku îro çi rojnamevan çi welatî ti derfeta mirovên li herêmê ji bo parastina mafên xwe nemaye. Ew hêviyên xwe bi cîvanên Kurd ve girê dide ku wê sala bê cara yekê dengê xwe bi kar bînin. Sapan destnîşan dike ku ciwan herî zêde ji siyaseta hikûmetê bandor dibin û dibêje ku û divê rewşa heyî wan seferber bike ji ber ku ciwan ajokarên guhertinê ne. Ozlem Yasak Dengê Amerîka. Û niha Xeccan Farqîn, peyamêra Dengê Amerîka li Amedê bi me re ye ji bo ku em awirekê bidin rûydanên çend salên borî li wê herêmê. Xecê, dem baş, berî her tiştî îro bîreweriya yanzdeh saliya rûdana Robiskî ye. Çi çalakî îro li Amedê hebûn yan li herêmê bi giştî li vê bîreweriyê ku em dizanin pitir ji 34, 35 xortên Kurdan li ser sinûrê Iraqê hatin kuştin di demê êrîşeke firokên Tirkiya de. Rast e. Dem baş Dexîl, wekî ku te jî destnîşan kir ev îro salvegera 11 ye, 11 sal piştî xwe dihêle dikeve sala 12 ku Di artêş yan operasyoneke esmanî de ev 34 qaçaxvanên Kurd ku 19 hebî zarok bûn di eslê xwe de xort bûn hatin kuştin. Îro li Amedê tenê Partiya Deva meşekî li dar xistibû lê wekî dî hemî partî û rêxistinên sivîl, baroyên Tirkiyeyê, Yekîtiya Baroyên Tirkiyeyê, HDP û DBP li goristana Roboskiyê bûn. Hevseroka HDP'ê Pervîn Buldan jî beşdar bûbû. Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk Berdan Ozturk wekî din Serokê Yekîtiya Baroyên Tirkiyeyê Erîn Sakan jî li wê derê bû. Li wê derê li ser goristanê behsa tekoşîna malbatan a ji bo hiqûqê, a ji bo edaletê hate kirin. Em dizanin Ferhat Encu parlamenterê HDP'ê ê berê ê Şirnexê wekî dê anka ku hevserokê HDP'a Stenbolê ye, ew jî ji Roboskê ye. Tevî birayê xwe 27 xizmî wî hatibûn kuştin û beriya çend rojan jî li Stenbolê di xwepêşandanekî rastê êrîşa polêsan hatibû. Li wê derê gotarekî pêşkêş kir û got ew serok komarê Ankayê Tirkiyeyê ku ew dem serokwezîr bû digote ku ez ê nehêlim doza Roboskê, komkujiya Roboskê Di kuçe û kolanên tarî ên Enqerê de hinda bibin lê me dît ku siyaset jî û hiqûq jî bi destê hevdu girtin û bi hevdu re vê dozê û tekoşîna me ya ji bo edaletê hinda kirin. Wekî dî wî vê weke encama pirsgirêka çareseriya Kurd destnîşan kir. Lê li wê derê ew bîrewarî çêbû, dewam bû. Belê, kerem. Belê, Xeja min dixwest behsê hinek babetên dî bikim ku li van rojan çêdibin. Em dizanin dadgehê biryar da li ser doza Denîz Poyraz xebatkarê HDP'ê bû. Helbet berî du salan dîsa ew jî hatibû kuştin. Dadgehê biryar da ku tawanbar hat zîndan, hukmê zîndanê heta hetayê li ser bê danîn. Lê diyar e parêzer û malbata wî li gora ku em dibihîsin nerazî ne. Ji ber çi? Yanî ev hukm bi dilê wan nîne? Çi dibêjin li ser hukmê? Rast e, rast e. Îro Pervîn Buldan li ser goristana Robiskoy jî anî ziman. Got, di kujerên biryarên komkujiyên bi vî rengî em dikarin bêjin ku yanî kuştinên siyasî ne li pişt wan hêzên siyasî hene, hêzên tarî hene û her kesek tenê bi faîlekî tê cezakirin dixwazin ser vêya bigirin. Heman tişt doh Mîthat Sancar ji bo doza Deniz Poyraz li Îzmîrê anîbû ziman. Û wan hêzên, ez dikarim bêjim siyasetvanên Tirkiyeyê, taybet karbidestên dewletê, wezîran sûcdar kirin. Taybet Wezîrê Karên Navxweyî Tirkiyê Suleyman Soylu dibêjin ku ew zimanê wî yê tund li hember HDP'ê kir ku vê êrîşê li hember avahiya HDP'ê pêk were ji ber ku her carê di gotarê xwe de hdp wekî pkk bi nav dike û wekî rêxistineka terorî pênase dike. Ji ber vê sedemê ev jî di nav bîr û baweriya aliyê nijadperest ê Tirk de dibe sedema ez dibêjim kîneka mezin û lazim e ku berpirsên siyasî ê vê dozê jê were dîtin. Tenê Onur Gencerê 27 salî bi serê xwe nikare vê tiştî plan bike ji ber ku dibêjin ne fînanskarî wî ne hêzên pişt wî hatin eşkerekirin. Ew dixwazin balê bidin ser hêzên siyasî ên pişt vê dozê lê malbat jî û evûkat jî dibêjin ku em ê têkoşîna xwe bidomînin. Dexîl. Mijarên siyasî li 2022 gelek bûn Xelcan lê min dixwast bi kurtî em behsê doza Mûsa Anter bikin bê encam bû. Yek ji nimûna ye doza girt belê doza girtina HDP'ê eger bi kurtî ji me re wêna behs bikî. Bi rastî di alî hiqûqî de yanî ji bo Kurdan jî ji bo HDP'ê jî gelek biryarên nexweş derketin îsal. Wekî ku te jî destnîşan kir hem doza Mûsa Anter doza wî ya 30 sala bû lê ji ber dema dirêj a 30 salan ser dozê hate girtin. Doz ku di demê xwe de çûbû Dadgeha Mafê Mirovan Tirkiyê hatibû cezakirin jî Lê tenê ew jî kujerek hatibû dadkirin û ew jî hate beraetkirin mixabin bê encam ma. Wekî di doza Dedeoglare hebûn zanin li Konyayê li bajarê Konyayê dîsa malbatekî Kurd hatibûn kuştin heft kes bûn. Lê kujerek hate destnîşankirin. Hem rêxistinên sivîl hem ê hiqûqî hem jî HDP bi yanî bang dikin dibêjin ku Îşaret dikin dibêjin hêzên tarî hene li pişt ve. Ew ne mesela plana şexsekî ye lê hemî serê tê girtin û balê didin ser mesela mijara hilbijartinê ku dixwazin dengê Kurdan bifetisine. Vana îdiayên HDP'ê ne lê ev dikarin bêjin ku 2022 hem di warê siyasî hem jî di warê hiqûqî de ji bo Kurdan xweş çênebû. Spas dikim. Xelcan Farqîn, Peyamnêra Dengê Amerîka li Amedê bi me re bû. Spas. Serçav. Bernama Heftreng bernama kunerî ya beşê Kurdî li Dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin. نرخی دراوی عێراقی بەرامبەر بە دۆلاری ئەمریکی بۆ نزمترین ئاست دابەزیوە. لە عێراق و لە هەرێمی کوردستانی عێراقیش نرخی دۆلار بە 1550 دیناری عێراقییە کە نزمترین ئاستە لە نێوان ساڵانی 2004 تا 2018 دا. شارەزایان دەڵێن پێویستە حکومەت خەڵک دڵنیا بکاتن و ئەو ڕێوشوێنانە ڕوون بکاتەوە کە دەیگرێتە بەر بۆ ڕێگری کرن لە یان ڕێگری گرتن لە داڕمانی دراوی وڵات. هۆیەکانی دابەزینی نرخی دیناری عێراقی چین؟ ئەبێ حکومەتی ناوەند و حکومەتی هەرێم چی بکەن بۆ ڕێگری لە قەیرانێکی دراوی و ئابووری؟ بۆ وەڵامی ئەم چەند پسیارە میوانداری داکتەر نەبەرد کەریم پسپۆری دارایی و پرفسۆری زانکۆی پۆڵەتیک دەکەین کە ئێستا لە سلیمانی لەگەڵمانە. داکتەر زۆر سوپاس بۆ کاتی جەنابت. پرسیاری یەکەممان ئەوەیە هۆیەکانی دابەزینی نرخی دیناری عێراقی چین؟ کاک دەخیل بەناوی خوای گەورە و بەخشندە سەڵام و ڕێز بۆ ئێوە و بۆ بینەرانیشتان. سەبارەت بەوەی کە بۆچی بوون بەهای دۆلاری ئەمریکی بەرز بوویەوە بەهای دیناری عێراقی دابەزی، ئێمە گەڕێینەوە بۆ سەرەتای ئەم بڕیارە کە من ئەوەندەی بڕوام هەیە ئەوەندەی لە ژێر دەسەڵاتی بۆ نموونە بانکی نێودەوڵەتی و سندوقی دراوی نێودەوڵەتیا بۆ ئەوەندە لە دەسەڵاتی حکومەتی عێراقیا نەبوو بە خاتری ئەوەی چونکە سەرەتای بەرزکردنەوەی بەهای دۆلاری ئەمریکی بۆ ئەوە بوو کە بەشێکی تری زۆری ئەو دراوە قورسانەی کە بە دۆلاری ئەمریکی ناوزەند دەکرێت لە عێراقدا نەڕوا بۆ وڵاتانەی کە وڵاتیەلێکن کە لە ژێر حەساری بۆ نموونە ولایەتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا و چەندین وڵاتان بە تایبەتی وڵاتی ئێران و وڵاتی سوریا و چەندین بۆ نمونە میلیشیای تری کە لە ژێر تەبعاتی بۆ نمونە وڵاتانە. بۆیە سەرەتای بەرزکردنەوەی بەهای دۆلاری ئەمریکی لەلایەن بانکی نێودەوڵەتی و سندوقی دراوی نێودەوڵەتیەوە بووە حکومەتی عێراقیش ناچار بوو بەوەی کە ئەو بڕیارە بۆ نمونە جێبەجێ بکا. بەڵام ئێمە بێ بیر لەوە بکەینەوە ئایا بۆ نمونە بەرزکردنەوەی بەهای دۆلاری ئەمریکی ئامانجەکانی خۆی بەدەست هێناوە بۆ حکومەتی عێراقی بەتایبەتی لە ساڵی 2020 دا کە حکومەتی عێراقی تووشی داڕمانی دارایی بوو بە خاتری ئەوەی ڤایرۆسی کۆرۆنا کە نرخی نەوت دابەزی بۆ نزمترین ئاست. هەڵبەت تاوەکو ئێستا بەرزکردنەوەی بەهای دۆلاری ئەمەریکی بۆ 1445 146 هەزار دینار بۆ حکومەتی عێراقی داهاتی حکومەتی عێراقی بەرزکردووەتەوە بینیمان لە کۆتا ڕۆژەکانی کابینەی مستەفا کازمی باس لەوە کرا کە یەدەگی عێراقی بۆ دراوی قورس بە تایبەتی دۆلاری ئەمەریکی نزیک بۆتەوە لە 90 ملیار دۆلاری ئەمەریکی کە ئەمەش وەکو ئینجازێک باسەکراوە بەشێکی ئەو ئینجازە. بەر بەرزکردنەوەی دۆلاری ئەمەریکی ئەکەوت. بەڵام ئایا ئەوەی کە بۆ نموونە تەنها داهاتی عێراقی کردووە و تەنها ئامانجەکە بوو؟ نەخێر، ئێمە بینیمان کە بە تایبەتی وەزیری دارایی حکومەتی عێراقی لە کابینەی پێشوو بە تایبەت کابینەی کازمی ئاماژەی بەوە کرد کە ئامانجێکی گرنگی بەرزکردنەوەی بەهای دۆلاری ئەمەریکی بۆ ئەوەیە کە بەرهەمی ناوخۆ زیاد بکرێت و هاوڵاتیان بۆ نمونە پشت بە بەرهەمی ناوخۆ ببەستن و واز لە کڕینی بەرهەمی بیانی بێنن، بەڵام من بڕوام وایە تاوەکو ئێستا ئەو ئامانجەی نەپێکاوە بەڵکو دکتۆر پێچەوانەکەشی دروستە. دکتۆر نەبەرد، لە هەواڵەکاندا دوێنێ و پێرێش هەر باس کرا کە بانکی ناوەندی عێراق پلانێکی نوێی داناوە بۆ بەرزکردنەوەی نرخی دیناری عێراقی بەرامبەر بە دۆلاری ئەمریکی. بانکی عێراقی نرخی دیناری دابەزاندووە بۆ 1470 دینار، هەندێکیش دەڵێن کردووە 1450 دینار بۆ هەر دۆلارێک. ئەم هەنگاوە قەیرانی کەمبوونی دۆلار لە بازارەکانی عێراق چارەسەر دەکاتن؟ کاک دەخیل لە بازاڕەکانی عێراق بۆ بۆ جەنابت و بۆ بینەرانیشتان ڕوون و ئاشکرا بێ ئێمە قەیرانی بۆ نمونە سیولەی نەقدی یان پارەی کاشی دۆلاری ئەمریکیمان نەیە کێشەکە لێرە ئەوەیە بەشێکی زۆری ئەو دراوە قورسە ئەو دۆلارە ئەمریکیەی کە ڕۆژانە بۆ نمونە لە بانکی مەرکەزی حکومەتی عێراقیەوە بۆ نمونە بە مەزایدەی عەلەنی یان واتە بە ئاشکراکردن ئەخرێتە بانکەکانەوە لە بانکەکانەوە تەحویل ئەکرێت بۆ بازاڕەکان، کێشەکە لێرەدا ئەوەیە بەشێکی زۆری ئەو دراوە قورسە لە ڕێگای قاچاخەوە لە ڕێگای چەندین کەناڵی دیکەوە ئەڕواتە دەرەوەی عێراق، خۆ بۆ نمونە گەر بێتو ئەو دراوە قورسانەی ئەمریکا ڕۆژانە زیاتر لە 200 ملیۆن دۆلار هەندێ ڕۆژ هەیە بۆ نمونە گاتە 340 350 ملیۆن دۆلار ئەخرێتە بازاڕەوە بە دڵنیایەوە بازاڕی عێراقی و بەتایبەتی بازرگانەکانی عێراقی قوەی ئەوەیان نییە تەواوی ئەو دۆلارانە ساغ بکەنەوە چونکە ئێمە تەنها دۆلارمان پێویستە بۆ هاوردەکردنی یان بۆ نمونە هێنانی بۆ نمونە بەرهەمی بیانی بۆ ناوخۆی عێراق لە کاتێکدا ئەبینی بۆ نمونە ئێستا بەشێکی زۆری بازرگانەکان مەخازنەکانی عێراق و هەرێمی کوردستان پڕن لە شمەک کەوابوو پێویستیان بە دۆلار نییە لە ئێستادا بەڵام کێشەکە لێرە ئەوەیە ئەو بانکانە بە تایبەتی ئەو چوار بانکەی کە لە چەند ڕۆژی ڕابردووە کە بووە هۆکاری بەرزبوونەوەی بۆ نمونە بەهای دۆلاری ئەمریکی کە لەلایەن بۆ نمونە حکومەتی عێراقی و کابینەکەی شیاعیەوە بۆ نمونە لەگەڵ وەزیری دارایی ئێستا چوار بانک بلاک لیست کران بە خاتری ئەوەی کە بەشێکی زۆری ئەو دراوە قورسانە بە تایبەتی دۆلاری ئەمریکی ڕۆتە دەرەوەی عێراق و بۆتە هۆکارێک بۆ سپیکردنەوەی پارە بۆیە ئێمە دڵنیایی ئەیەین لەوەی کە دراوی دۆلاری ئەمریکی لە بازاڕەکانی عێراق و لە حکومەتی عێراق ئەمەندە زیادە بۆ هاوڵاتیانی عێراقی کە بە هیچ شێوەیەک بۆ نموونە بیر لەوە نەکەنەوە کە بەهای دۆلاری ئەمریکی زیاتر بەرز بکاتەوە بەڵام ئیشکالاتەکە ئەوەیە دەبێ حکومەتی عێراقی ڕێگر بێت لەوەی کە دراوی ئەمەریکی نەڕواتە دەرەوەی عێراق بەو ڕێژە زۆرە. بۆ نموونە ئێران، مەبەست ئێرانە. دەمویست پرسیاری کۆتاییم ئەمە بوو دکتۆر نەبەرد، دەوترێ ئەوانەی کە لە ئەنجامی مامەڵەکردنی و بازرگانی بە دۆلار و تومەنی ئێرانی ئەوانەن کە زۆربەی جار زەرەرمەندن لەم بازاڕەدا، یانی ئەمە ڕاستە؟ بە تەئکیدی بە خاتری ئەوەی کە دۆلاری ئەمریکی بۆ نمونە خاوەن بۆ نمونە سیادەیەکی قورستر وڵاتی ئەمریکا وە زۆربەی وڵاتەکان بۆ نمونە تەعامول و بازرگانی پێوە ئەکەن بەڵام بە خاتر دراوی بۆ نمونە وڵاتی ئێران ئەو دراوەیە کە لە ئێستادا لە لە چەند ساڵی ڕابردووە تاوەکو ئێستا لە ژێر قەیرانێکی دارایی نێودەوڵەتیایە بۆیە ناکرێ بۆ نمونە هاوڵاتیان بڕۆنە ئەو ڕیسکەوە ئەو خطورە بکەن کە بۆ نمونە بازرگانی یان بزنس لە نێوان دراوی ئەمریکی و بۆ نمونە دراوی بۆ نمونە ئێرانیا بکەن بەڵام کاک دەخی من ئامانج بە بۆنم لێرە یەک خاڵ بخەمە ڕوو بۆ هاوڵاتیان بۆ ئەوەی کە زیاتر بۆ نمونە هاوڵاتیان ڕووبەڕووی ئەو ڕیسکەیانە و مەترسیە نەبنەوە لە چەند ڕۆژی داهاتووە بە دڵنیاییەوە ئەیڵین کە نرخی دۆلاری ئەمریکی دابەزێ بۆ ئەو ئاستەی کە بۆ نمونە حکومەتی عێراقی خۆی مەبەستیەتی و لە ڕۆژانی پشووشا لە کریسمسا بۆ نمونە بانک بانکی مەرکەزی ڕۆژانە دۆلاری ئەمریکی خاتە بازاڕەوە و لە ساڵی داهاتووە بە تەئکیدی بۆ نمونە دۆلاری ئەمریکی بەو ڕێژە بەرزە نامێنێتەوە. بۆیە بە هیچ شێوەیەک پێویست ناکا هاوڵاتیان لە ئێستادا بڕۆن ئەو زیانە بکەن کە لە ئێستا بڕۆن دۆلاری ئەمریکی بکڕن. بەڵام دیسانەوە یانی من خۆم بیر لەوە دەکەم چۆن بۆ نموونە خەڵک بتوانێت لە ئێران دۆلاری بازاڕەکانی عێراق بباتە ئێران بە یان هەر شوێنێکی دیکە بەوەی ئەوەی کە بەوەی بە چۆن بە بازرگانی یان بە کڕینی دۆلار بە تومەنی ئێرانی کە هێزی کڕینی زۆر لاوازە حیزەکە ئەمە یەک دوایش ئەوە ئێران دەتوانێ ئەو پارەیە چاپ بکات لە ناو ئێراندا یعنی ئەمە من من خۆم لەمەوە تێناگەم. کاک دەخیل ئینتاج یان دروستکردنی بۆ نمونە دراوی ئێرانی کەمترین تێچوویەکیە بۆ نمونە واتە گەر بۆ نمونە من بڕوام وایە ئەگەر حکومەتی عێراقی یان حکومە یان بازاڕی بۆرسەی دراو ئەگەر بۆ نمونە یەک سەد دۆلارێکی ئەمریکی بگات بە پێنج. بۆ نمونە ملیۆن دۆلار ملیۆن تمەنی ئێرانی هێشتانە حکومەتی عێراقی ئەو حکومەتی ئێرانی ئەو تێچووەی تێ ناچێت کە بۆ هەر 5 ملیۆن بەڵام خەڵک مەبەستم ئەوەیە چۆن خەڵک بەڵێ دکتۆر ببورە کاتەکەم نەما مەبەستم ئەوە بوو چۆن عێراقیەکان لە عێراق بازرەکانی عێراق خەڵک دۆلارەکەی خۆیان بەدەت بە تومە نەدەن زۆر سپاس دکتۆر نەبەرد نەبەرد کەریم پسپۆری دارایی و پرفسۆری زانکۆی پۆڵەتەکنیک لە سلێمانی دەست خۆش. دەستان خۆش بێت. دە سێشەمبێ کەمپانیا فڕینین ساوثوێست دیسان بە هەزاران گەشتێن ئاسمانی ڕاوەستاندن پشتی باهۆز و بەفرێک و پلانێن ڕێویتییە لە سەرانسەری ئەمەریکا ڕاگرتن لە دەمێ جەژنێن کریسمسێ و حکومەتا فیدراڵی ژی دبێژە کو ئەو دێ لێکۆلینان بکە کا چما گەشتێن ئاسمانی ئەوقاس پاشکەتنە دوو ڕۆژان پشتی پڕانیا فڕینێن فڕۆکان دەست پێ کریەڤە و فڕۆکخانە ڤە بوین کەمپانیا ساوثوێست 2600 فڕینێن خوە بەرەڤ کەنارێن ڕۆژهەڵاتی وڵاتی ڕاگرتن لە ڕۆژا سێشەمبوێ ئەڤێ کەمپانی فڕینێن سیڤیل 2500 گەشت ڕاگرتنە و ئیرۆ ژی چارشەممی 1400 حکومەتا فیدراڵی دبێژە ئەو دێ لێکۆلینێ بکە کا چما کەمپانیێ ئەو هەموو گەشت لە ڕۆژین پشتی جەژنا کریسمسێ و سێ ڕۆژان بەری سەرێ ساڵا نوو ڕاگرتنە. بەلێ تەماشەڤانین هێژا ڤێ چەندی ژی ئەم تێن داویا بەرنامە ئیرۆ یا کورد کونەکشن هەتا سبەهی دیگەینێک هەر شاد و بەختەوەر بن و سڵاڤ و ڕێزل من دەخیلی شەمۆ ژ بووە دەمەکی خۆش.